Fener ez îro ji were behsa çar xalên serkeftinê bikim. Yani di jiyana dunê da ji bo wana ku meriv bi ser bikeve, di mijarekê de bi ser bikeve, meriv serkeftî be kar û barê xwe dunê da. Her mijarekê ku meriv dike, her karekê meriv di pêşe xwe, ji bo ku meriv bi ser bikeve, çar xalan ez ê ji we behsa çar xala bikim. Tiştê ku min jê fehm kirî, dibû ku li gora we were guhertine. Tiştê ku ez dibêjim û tiştê hûn dibêje dibû ku nemîne hevdû be. Tiştê ku min fehm kiriye em bivê jiyanê, ji bo ku mirov bi ser bike, divê çar xal pir girîng in ji bo serkeftinê. Yek, her tişta ku tu dike, divê tu pê bawer be. Yani hînbê esasî ji serkeftena her mijarê re îman e. Divê meriv ji xwe bawer be ku ez dikarim vî karî bikim û karê ku dikim hêjayê kirinê ye û yek ji nirxê qenc û baş yê baweriya civakî ye. Lom ez vî karî dikim. Gere tu ji karê xwe hez bike û ji bona ku tu dev ji karê xwe berde, çi ji te re wer pêşkêşkirin, wekî pere, mal, wezîfe, post û em bivêjin meqam, divê tu dev ji karê xwe bernede. Baş e, em çawa zanin şertê yekemîn ji bo serkeftina her mijarekê re bawerî ye? Lewra Xwedê Teala di Sûreyê Esr da wiha dibêje. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asri innel insane lefî xusrin ilellezîne âmenû ve amilu's-salihâti ve tevâsew bil hakkı ve tevâsew bis sabri. Divê ayetê da, vî sûrê hanina da, Xwedê Teala çar xalê girîng da têne ji bo serkeftina jiyanê. Lê em behsa wan çar xala nakin. Em behsa yek xalekî dikin di vir da. Xwedê Teala divê vel asrî ez som dixwim, qesem dikim bi esrê, bi zemanê, innel insane bêguman mirov lefî xusrîn di zirarê dan e. Yani her roj mirov kal dibe, pêr dibe, ra mera bala tere wer hesilê kerim gelekî sedemê xusranê zirarê heye. Her insan di zirarê de ilellezîne âmenû ji bîlê evî ku îman anî hatine ve amilû salihâtî ve emelê qenc û baş dike. Di vir da mabesta Rabbil Alemîn evî ku îman anî hatine, evî ku îman bi Xwedê anî hatine ve pêxemberî wî anî hatine, bi dînê wî anî hatine û li gorî wî baweriya xwe jî karê qenc û baş emelê salih dike. Eva meqsed ji vê ayetê Rabbil Alemînê vê jî me dixwaze. Lê di gel vêya jî em dixwazin bibêjin ku ev ji bo her karî dikare were bikaranîne. Tu bi çi bawer be, çi baweriya te hebe, tu dixwaze kare bi çi karî dike bera bike, ewil gire tu pê bawer be ez vî karî dikim, baweriya te bi te hebe, baweriya te bi kar hebe, ew karê ku tu dike, tu li gora wî karî em bivê li gora wê mijarê tu kar û emelê qenc û baş jê re amade bike. Merivekî ku baweriya wê hebe cotkariyê bike, divê elmî wî zanîna wî derheqê cotkariyê de hebe. Karê emelê salih, karê qenc û baş bo cotkariyê cî heye. Ji bo mühendisekî cî heye, ji bo parêzerekî cî heye, ji bo serokekî cî heye, ji bo şivanekî, ji bo gavanekî. Yani çiqas huner di dünyayê de hene. Herêk mijarekî û li gora wê mijarê divê tu jê re çawa bike karê qenc û baş bike. Ji vêya tê zanînê divê tu bawer be ku ez vî karî dikim, baweriya te hebe û tu li gorê baweriya xwe jî kar bike, tu bi ser bikev. Ava xala yekem. Xala duyemîn ji bo serkeftinê, divê hedefa te kifş be. û tu bizanibe ku tu çi karî dike û ji bo çi vî karî dike. Her wiha tu di karê xwe da ji sidqê safî be, îxlasa te hebe, samimiyeta te hebe ku hem bawerî bi te û hem jî bawerî bi karê te were anîn. Gava hedefa te nekifş be û tu nizanibe ku tu çi karî dike ji bo çi dike, dê karê te berhemdar nebe, tu berhemekî jê dernekeve
و هر وقت تو دکاره داویل کاری خواه بینی واره برکو armaca tek kişinin hedefe tek kişinin oturunca tuş boş çıkardı ki gavat tu ne zanım tuş boş çıkardı ki hedefe tek kişine tu dikar her vakti devci kar berde jibo te pır mühim ne her bu saat tu rebaz u şewe ku serkeftini u ev ked u emaga ku jera lazım tu nadvi devi hedefe tek kişi duta esasya devi sermiyan ete hebe jibo ku tu kare ki da serkefti be yek باوریت دو بزانه تو چکاری دکه هدفت کش به سه و سرمیان اتهبه یعنی تو چکاری دکه بلا بکه دیگل سرمیان آبوری دوی علم و زانینه تجهبه جهر کاره که را علم و پسپوریه که تایبت هیه و دوی تو خوابو استینه که توی سرمیانی به دست بخینه آنها توی نگیج armaca ku tu dixwaze ser bikeve. O ve kesekî ji wî karê te jî mifay nebîne. Yek ji marîfetê sermiyanê ew e ku yek ji sermiyanê marîfetê ew e hunera iqnakirinê bi te re hebe. Hunera uslûba iqnakirinê bi te re hebe. Gelek meriv hene علمی وان هنن علمی وان پرن علمدارن لینه کارن آنجی نزانن لگورا سوسیولوژیا جواکی بفروش yani mühim ne tuşka علمداره ya mühim tu bekarbe ve علمی خو belki herkes bahsa علمی dike le tu علمی بشیوه و شکل کی جهه ku insan jeh fam bike tu bekarbe şakira bige آنجی tu hin tişta peyda bike تو هن زانی نو پیدا بکه تو اسلوب و شوکی نو پیدا بکه تو دکاره به وی علم بفروشه هر چقدر او علم ها بجی گوا خلپی باور نبن لی گوا تو سری خورسر بیش نجار شک و شوکی داینه و تو بسر بکه سر میاشتر لازمه آچارا ج سرکفتنی دوید تو به صبر به ج شرط سرکفتنی آچارا صبر مرهبه لسر کاری خو بردوامی بسکنه جیرا ریو ریبازه کی داینه و بصبر و ثبات کاری کو تو دکه هندک بجی بدومینه صبر اوه کو لهمبری زحمتی بلا مصیبتی کو جروی کار دا تن سریته devj karê xwe bernede ked û kesbekî bi qîmet bide û sermiyanekî zêde ji dema xwe jê re veqetîne xerc bike vê dema te hebe tu dem bide tu wexta xwe jê re veqetîne tu bê wele ez nîv saetê heftêda nîv saetê ya heftêda saetekî vî karî dikim ev karê te naçe serî divê tu îsrar bisekine û tu sebir bike û tu jê re rêw rêbazekî dayne tu ji wê rêw rêbaza xwe her rojî wî karê xwe bike ku bi ser bikeve belê ku tu karibe ji astengî ya gava tu kerê bidê tu sermiyan bidê tu dema xwe bidê tu ê karibe ji wan pirsgirêk û zehmetên derd kev pêş re tu ê çareseriyan peyda bike sebirkirin ne ew e ku tu li mala Xarûnê bibêjî wele ez xwe tev li karê dunê ez xwe tev li karê dunê û em bivê rêveberiyê nakim ev ne sebir e ev ne sebir divê tu da kevqada xebatê ku kar bi rêve biçe û di civakê de guherîn çê bibe anna tu yê wisa cê Xarûnê nişkandî bimîne diz û pîs û hîz û pelît û gemar û fesad jî wê bibe serok û serdarê te vêja îja mafê te yê lomekirinê ji tunê ji bo ku meriv bixwaze bikaribe serkeftî bibîne ev şerxalê halêna pir mîhîm e ve va vîdyo hanê we sêr kir him destekê bide û him jî nêrîn û pêşniyarê xwe ji me re bişîne em karibin hê baştir çaktir çêkin bîmîne di xêrê xweşiyê de heda demek din. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.